Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Silav ji we re ji kanala Zimanê Îngilîzî û dersî nuh em ê tê de cînavga berdewam bikin. Hemû me cînav hemû nebên dersa dî. Vê ca em ê vê dersê de berdewam bikin lê berî wê vê em lêvegerîngî çêkin. Va hevokê tu bi kurdî dibîni bi wergerîne îngilîzî. Ez xweyê limpeyekê me. I have a lamp. Tu xweyê laptopekê yî. You have a laptop. Ev ne laptop e, ez xweyê telefongî me. This is not a laptop, I have a telephone. Ev cilşûyek e, em xweyê cilşûyekê ne. This is a washing machine. We have a washing machine. Ev kese ê pirskî bi îngilîzî biştê û tu bi îngilîzî lê vegerî. Is that a PC? Yes, that is a PC. Is this a television? No, this is not a television. This is a radio. A bag. A bag. A blouse. A blouse. A wallet. A wallet. A boot. A boot. Jeans. Jeans. Belgûwa hay ji pê me we me jeans tîpa talî rast e nivîsiye se lê em dibêjin ze. Ji ber ku îngilîzî ne wek kurdî ye, dengê tîpa û navê tîpa ne wekî kurdî ye. Kurdî de dengê tîp, navê tîp çi we, dengê wî jî ew e. Lê îngilîzî de demê dikeve peyva de tê guherandin gelek caran. Û pirsik dî jî hê belgû ketiwe serê we de hûn bêjin ji ber çi me negot a jeans, me got jeans. Ji ber ku li we gotibêj kultura rojavayî çi tişta cot we diken gelek. Mane me got em a û an demê tiştek tenê we em pê re bi kar tînin. Û li vir dê pantonê jeans rast e yek e lê du nigê wê hene. Madem me du deling in, mane du deling hene xilas. Nexwe ken we got tiştek gelek. Çi tişta du cotê wê heyî rex ecnebiya dibe tiştek gelek. Vê miho yan eslî zêdeke yan ken mane gelekêna rast hê û ya ne we got qaîdê jî hê em ê pişt re bûne. Belgo no hîn bêj mademe madema wisa ne ji ber çi me got ey boot me ne got boot mane boot jî cût dige yani cût in. Çim got me ne we suyet dît li kitik tenê tê dewî ne her du kitî ne cût in. Lema me got ey boot. Wextê her du ya her du kit li beyê ku duya me bigotiye boot. Berçavk jî wisa nê. Em navê ji a glass em bêje glasses. Ji ber çi? Çim got cût in. This is a blouse. I have a blouse. This is a blouse. I have a blouse. That is a wallet. You have a wallet. That is a wallet. You have a wallet. They have jeans. They have jeans. They have jeans. Erê wextê tu behsa du kesa yan jî ji du kesa gel tê ke tu dibêjî they. Jin tinê wen, mêr tinê we, jin û mêr nêviyê ku tu dawa elmuhim di du wa yan ji du dua gel tê we tu dibêjî wa they. That is not a wasp, we have a monkey. That is not a window, that is a ceiling. That is not a window, that's a ceiling. Belê demê em behsa keskî kin em bi îngilîzî dibêjî çi? Kesik ne bi me re hazê we ango. Em eger mêr we anên em bêjinê he û eger jin we em bêjinê she. He ji mêya re tê gotin he. Û eger jin we anê keç we jê re tê gotin she. She. Lê eger ne jin we ne mê we em ê hingê bêjinê çi ne? Eger telîfon we, darig we, çiyayig we, kûçikî we, pisûkî we çi tişta ne mirov we jê re tê gotin it. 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 Belgû no hin gijwa dîsa pirs dikin bêj min pane carna em filmê ecnebî em guhdayî dikin dibêjin pisûka yan pisûkê xwe anê kûçikê anê heywanê nêvika mala xwe de xweyî dikin dibêjin wa he anê she. Erê heywan yan jî lawirê tu malê de xweyî ke ji kêfê re û te navik lêkê we Tu dikare bêjgî he anê she heseb ka nêye ka mihig e. Eger mihig we tê bêjgî she û eger nê we tê bêjgî he. Lê heywanê giyanewerê yan jî lawirê tu xweyî dike ji ber tu feydê jî bînî yan jî ji te re şixulgî ke û te tu nav lê nekê we ev ev tê bêjgî it. Yani ya kesê ne ne mirov hema he it e. Lê çi halê de motka he û she lawra ra carna kar bîne ew jî demê te ev lawra xweyîkî we ji kêfê re. Îngilîzî dibêjinê pet yanî erebî dibêjinê heywan elîf. Ango te pisîkî hê bes te ne xweyîkî ye ji ber ji te re mişka bigê na çimku bes te xweyîkî ye çimku kêfa te ji pisîka re tê gê. Yan jî te kûçikî hê bes te ne xweyîkî ye ji ber hiraseta mala te gê te bigê na te xweyîkî ye bes çimku kêfa te ji kûçika re tê gê. Ha wisa demê te navê lêkê we û te xweyîkî we çimku kêfa te jê re tê gê hingî tu kêfa xwe tu dikare bêjgê he anê she. Lê we got dîtin na çi tişta ne mirov we ne însan we tu dibêjî it. Me dersa bihorî hev bê û me got wergirandina wê bi kurdî ez xwe yê, tu xwe yê, ew xwe yê û em xwe yê. Ev heme heme he hav. Lê ka em ê he û she û it ra çi bikar weyne? He û she û it miho pij wara has dinivîse. Ji ber em bêj ew xwe yê filan tişt ye em bêjî he has yan jî she has yan jî it has. Ji ber çi has hema havî û me hemiya re bi kar tanî û serê me rehetî û ji ber çi has hê ê çimku mene nayê rastkeyê ne bi has be. Me got hav mena wê ez xwe yê û em xwe yê û hûn xwe yê. Lê has mena wê ew xwe ya, ew xwe yê û ew xweyê eger ne mirov e. Ka em cînavka danin kîge ji wa have re tê û kîge ji wa has re tê. Me got I have, you have, we have, they have. Û yê me vê carê bîn. He has, she has, it has. He has a bag. He has a bag. She has a blouse. She has a blouse. Pirsek niho mihêm divê ez ji we kem. Kurek heye navê wê Tom û keçek heye navê wê Sara. Em ê va herduwa re hev kar bîne yan jî hez. Ango em bêj Tom hev wele Tom hez û em bêj Sara hez yan jî Sara hev. El hêviya bersivê me. Belê em bêj Tom has û Sara jî has. Sara has, Tom has. Ji ber çi? Çimku ka cînavke şona wa da hînê çi cînaveke ciyê navê wa dane? Belê şona Tom ê bi he û şona Sara ê bi she. Mane ji ber wê yekê her du jî miho dibêje has bi wara. Miho bi wara has bi kar tîne. It is a cat. It is a cat. Mike has a wallet. Mike has a wallet. Mike and Susan have a PC. Mike and Susan have a PC. They have a cabinet. They have a cabinet. You have a fridge. You have a fridge. Va peyva va hevoka bi wergirîne. Susan xwediya komputerekî ye. Susan has a PC. Susan has a PC. Ew xwediyê radyoyekê ye. He has a radio. He has a radio. Ew xweyê limpeyekê ye. He has a lamp. He has a lamp. A coat. A coat. A coat. A shirt. A shirt. A shirt. A belt. A belt. A belt. A dress. A dress. A dress. A glove. A glove. A glove. This is a boot. She has a boot. This is a boot. She has a boot. That is a wallet. He has a wallet. This is a blouse. You have a blouse. This is a blouse. You have a blouse. That is not a boot. We have jeans. That is not a boot. We have jeans. Biwergirêne, ew xwediyê çekmekeyekê ne. They have a cabinet. Ew xwediya kirasekê ye. She has a dress. She has a dress. She has a dress. Ez xweyê qişatkî me. I have a belt. I have a belt. This is a coat. He has a coat. That is a shirt. He has a shirt. This is a glove. I have a glove. This is a glove. I have a glove. Û wisa em giya di mahiya vê dersê jî çi pirsê we hewa hîn dikare ji min re vîdeo ser Instagramê binivîs û çi lînkê giring û muhim hemiya jî ez ê ji we re bihêl description box da me yan jî komenta yekemîn da û heta ez we bînê bi dersekî nuh bimîne bi xêr û xweşî de û silav.